Merheba ji we re temaşevanên hêja û birêz em dîsa bi hev re ne di bernameyekî nûh de navê min Ender Peker ez pastorê Dêra Protestan ya Mêrdînê me. Birayê me yê Rêzo jî li vir e ew jî pastorê Dêra Protestan yê Tiflîsê ji wir tê. Ew jî bila xwe bide nasîn li wir rewş çawa ye û cemaet çawa ye û pişt re em ê dest bi bernameyekî nû bikin. Silav û rêz we re. Navê min Rêzo ye. Ez pastorê civîna Kurda li Gurcistanê li bajarê Tîflîsê me. Silavê germ we re ji Gurcistanê, ji civînê xwişk û birê we. Hemdê. Niha di vî bernameyê me de em ê behsa Nameyên Pawlusê ê ku bi nabendiya Rihê Pîroz girtiye qelemê û şandiye ji bo civîna, em li ser wana disekinin. Em ê ji nameyê Efesusê em ê dest pê bikin bi birayê Rêzo. Em ê hem bixwînin û hem jî li ser wana em ê şirove bikin ka gotinên Xweda ji bo me çi dibê, ji bo civînê çi dibêjê û ji bo miletên derva çi dibêjê em li ser wana bisekinin heta ji dest me bê. Ji bo ev bername ewil e me dest pê kir, ji wir û pêva bernameyên dîtir çêkin her hefte bernameyekî wê derkeve ser televîzyonê. Ji bo wî em hênek li ser mektûbê Efesiya bisekinin. Ji destpêkê ve em ê binêrin. Efesî kî ne û çi ne? Li ku derê dijin? 2000 sal berê ev nameya çima ji bo wan hat nivisîn? Em ê li ser wî hinek bisekinin. Îca tu çi dibêjî birayê Rêzo li ser vî nameyê li ser Efesusê? Zanim nama Efesusê rêwîtiya sisiya de ya Pavlos de hatiye nivîsarê ji bajarê Romê de. Kî gew girtî bû. Ew nama gelek ferz e bona bawermenda û bona nebawermenda jî. Û em vê namê de jî dikarin bibînin sirra Xwedê ye kîjan Pavlos we hatibû vekirinê û ewî şirove dike civîna Efesusê de. Belê. Efesus bajarekî li Tirkiyê niha bi navê Tirkiye tê zanîn û çaxê welatê Romayî bû û li vir Îzmîr ne hene ye, Îzmîr em jir dibêjin. Niha navçeyekî Îzmîrê ye lê wî çaxê bajarekî serbixwe bû Efesiyan. Bajarê mezin di nav Împaratoriya Romê de yê çara bû. Mesela bihesibînin ku Roma hebû û Konstantîn hebû, Efesus hebû, em bû şekil bihesibînin. Efesus ji nav çar bajêrên mezin yek bû. Û gelek ji ber ku mezin bû û gelek ticaret jî lê dihat kirinê û gelek çûn hatin hebû di Efesusê de. Lê piraniyê bajêr jî putperest bûn. Ne waye? Erê, isa. Di karên şagirta de em wiya dixwînin. Erê. Putekî dihebandin. Çi put, çi put bû ew e? Artemîda bû. Artemîda. Paçê, paçê wî, yanî xudanê wî bajarî. Û gelek Yûnanî wî bajarî de diman. Yûnanî bû miletê wî. Û Artemîs em dibêjin, li Tirkiyê de welê dibêjin, dibêjin parestgeha Artemîsê. Xwedavendekî ji bo wana bû, diperistin wî. Îca bajarek bi wî awayî bû. Lê li wir bawermend jî hebûn gelekî. Hebûn. Ji ber ku Pawlos mizgînî dabû li wan mileta û gelek hatibûn baweriyê jî civînekî jî li wir çêbûbû. Wek te got di girtîgehê Romayê de li Romayê de girtîgehê de bû û name şand ji bo Efesiyan ev name. Ê wexta em dibêjin name bila were jî neyê fêmkirin henî nameyekî nameyê şexsî ye ji dilê xwe nivîsiye. Na. Bi nabendiya rihê pîroz nivîsiye. Wexta em di mektûbê Petrûsê de jî em dixwînin dibê tu gotin ne ji nefsê pêxemberan însan derketiye. Bi rêvebirina rihê pîroz wana ew nivisîne û şandine ji bo civîna ji bo me. Gihîştandina me wexta em dibin name bi wî şiklî em fêm bikin. Dibe ku hinek temaşevanên me ewîdî bibêjin bêjin qey ev name ji nefsî wî derketiye hatiye. Na ev ji ji ruhê Xweda derketiye û hatiye. Ê baş e em bixwînin. Ji beşa yek ayetê yek hinek ayetê yek û dudo hinek silava dibêje. Dibê ji Pawlusê ku bi daxwaza Xwedê şandiyê Mesîh Îsa ye Ji pîrozên li Efesê re yên ku bi saya Mesîh Îsa dilsoz in, ji Bavê me Xwedê û ji Xudan Îsa Mesîh kerem û aştî li ser we be. Dibêje. Bi silavê dest pê dike. Ez difikirim yanî wê civînê de hinek problem hebû. Hineka digot pey Pavlos re digotin wekî ew hîmkirinê şaş hîm dike, ew hîm nake qanûna Mûsa. Yanî ew Meriv hebûn bawermend kîjan xwe hesab dikirin bawermend. Digotin Pavlos dibêje wekî gerekî neyne sunetkirinê yanî bêne sunetkirinê. Lê Pavlos pê wê yekê û Pavlos pê wê yekê dide kifşê de wekî hema serê yekê de em dixwînin wekî şandîtiya wî ji Xwedê bû. Xwedê wî jibart. Xwedê wî jibart çawa Resûl û ew hîmkirina wî ew çi hîm dike ew xwe xwe ji Xwedê standiya ew hîmkirinê. Û wekî Problem hebû orta cuhiya û necuhiya nava wê civînê de. Nema hema serê duda de em dikarin bixwînin, xebera duda de, serê yekê xebera duda de, Pavlos wekî bi du xebera dest pê dike, dibêje bi kerem û bi edlayî we civînê re, silavê wî. Yanî hêna wan de Yûnanî kîngê silav dikirin, digot bira kerema Xwedê we re be. Lê miletê cuhiya wana xebera şalom dide xebatê yanê bi edlaya Xwedê tevî we be. Difikirin bi wê xeberê wê silavê ewî her di mileta tîne himberî Xwedê dike yek. Û temamiya wê namê de jî em paşê dikarin bibînin ew sira wekî nava civîna Xwedê de tu dutîretî tune ye. Derbarê vî tiştî de Pawlos Li nameyê xwe yê Galatiyê de jî behs dike, beşa didoyê de dibê ev mizgîniya ku dibê ez didim, ez ji tu însanî hîn nebûme. Dibê Mesîh Îsa wîya da min û ez bi nabendiya wî bûme şandî ji bo mizgîniyê. Ji bo wî ne ku mirovan wî şandiye, Mesîh Îsa wî şandiye. Wî bi xwe jî zulmê li kilîsê dikir. Diçû Şamê hinek name, ferman girtin ji giregirên Cihûya da ku biçe Şamê bawerdarên Mesîh bi dest xe û bîne Orşelîmê dexîne ber mehkemê. Ji bo wî wexta rêva jî diçû Mesîh xwe nîşanî wî da û bi wî şiklî çavê wî kor bûn û bi şiklek mucizevî Mesîh yekê din şand Henanya bawerdarê Mesîh ku biçe dua bike wê baş be. Ew jî dibê Dibê ya Xweda dibê ewa zulmê li kilîsê dike, zulmê li civînê dike, çawa ez biçim wir? Dibê na dibê ew ê hîn be. Ji bo navê min wê çiqas zulmê bikişîne wê hîn bibe. Û wê navê min wê bide miletên dîtir. Ne ji bo cûhiya ji bo miletên dîtir. Dibê wê navê min, mizgîniya min wê belavê miletên dîtir bike. Ji bo dibê tu biçe dest xwe deyne ser wî wê çavê wî vebe. Piştî ku Hananiya diçe dest xwe dide ser çavê wî û dua dike ji bo wî, ew qenc dibe, baş dibe û tobe dike, bawerî Mesîh tîne, bû şiklî dibe Mesîhî Pawlos. Ji bo wî em carna dibêjin hewariyên sêzdemîn. Carna gotinê golê em dibêjin Îsa Mesîh wexta li ser rûyê erdê bû wî hil nebijartibû, lê wexta li ezmana bû wî hil bijart wek şandiyekî bû awayî. Îca. Karim bêjim Pavlos ji wan donzdeh heva kêmtir jî xizmetê nekir. Erê erê gelek zêde kir. Gelek zêde kir jî. Hinek kes dibê dibê wexta Cihûda Îsa Mesîh da dest û piştra poşman bû çû xwe kuşt. Yekî din wê şûna Cihûda hilbijartiban. Wana pişk avêt Matiyasê hilbijart. Lê dibê hinek şîrove. Ez nabêjim ez tev li wan şîrova dibim, ne ji bo wî ez dibêjim. Dibêjin şûna Matayesê pêdiviya ku Pawlos çêbûba, wana însan hilbijart lê viya Xwedê hilbijart. Welê welê dibêjin. Elmuhîm ew jî pîrozê Xwedê bû. Matiyas jî Pawlos jî pîrozên Xwedê ne. Lê di milê kirinê de mêze dikin Pawlos bi nabendiya Rihê Pîroz gelek xizmetên mezin jî kirine. Û îca piştê silava wek te got di wir de hem cihû hebûn û hem jî yên Yûnanî hebûn. Di mesela cihû û Yûnanî jî ez dixwazim wiya jî bêjim yanî di wî demê de wexta dibê cihû ji xwe rasterast cihû tê fêmkirinê. Wexta dibê Yûnanî tenê Yûnanî nayê bila neyê fêmkirin. Ne yê Yûnanî yên ku niha Yûnanîstanê bila ew neyên fêmkirinê. Ji bo xêjî cihûya ê ku di Împaratoriya Romî de dijiyan ji bo hemûya digotin Yûnanî. Di nav Împaratoriya Romî de bi dehan milet hebûn. Ermenî jî hebûn, Asûrî jî hebûn, Ereb jî hebûn, Kurd jî hebûn û cûr be cûr miletên dîtir hebûn. Kitêbê pîroz wexta qeydê wana digire, wexta behsê wana dike, cihûya beşekî dihesibîne û Yunanî wexta dibêje hemû Romayê din dihesibîne. Ne bila milet bê fêmkirinê tenê mileta Yunan. Hinek tercümekirin de ji dewsa xebera Yunanî tê gotinê pûtparist. Ya pûtparist çê dibe? Hebûn cihû û hebûn pûtparist. Pûtparist ha. Hê xweştir e. Ji ber ku xê jî cuhiya kesî Xwedê nas nedikir. Hemû pûtê wan hebûn, dihebandin û diçûn ser çoka li pêş pûta. Ji ber wê yekê Pawlos jî dixwaze wî ewîdî bide xuyakirinê. Dema beşên pêştir de em ê hê xweştir bibînin. Pawlos dixwaze wî ya sererast bike. Bi taybet mektûbê Romaya de hem dibê dibê tu cuhîtî tune ye navbenda cihû û Yewnanî de. Xwedê Xwedayê hemûya ye. Îcar ji ayetê sêya û pê ve heya pênca ez bixwînim li vir hinek tiştên xweş hene. Ji bo temaşevanên me jî wê baş be em ê hêdî hêdî bixwînin. Dibê Xweda û Bavê Xudanê me Îsa Mesîh pîroz be. Wî em bi saya Mesîh bi her bereketa ruhanî ya li cihên ezmanî pîroz kirine. Wî em ji beriya damezrandina dinyayê, yanî efrandina dinyayê, bi Mesîh bijartin, da ku em li ber wî di hezkirinê de pîroz û bêleke bin. Li gor kêf û daxwaza xwe wî em ji pêşî ve kifş kirin, da ku em bi saya Îsa Mesîh jê re bibin zarok. Gotinên tije tije dibêje, ayetên tije tije dibêje û gelek ayetên xweş in jî, xweşiya min jî diçin. Û ew ayeta sêya va hema mirov dest pê bike dibê Xwedê û Bavê Xudanê me Îsa Mesîh pîroz be. Tu çi dibêjî birayê Rêzo derbarê van sê çar ayeta da te berê jî te gelek wana xwendiye te perwerda wî jî daye weaz jî kiriye kilîsê da. Meriv hene hinek şaş fehm dikin. Yanî dibêjin akê Xwedê ji bar tiye yan bona qenciyê yan bona xirabiyê û êdî tu em çi jî bikin yeke Xwedê me pêş de ji bar tiye. Xwedê zane axirê me wê çi be. Di civakê me de ji bo wî gotinek heye dibê qeder. Welê gotinek welê heye di mislimanî derbas bûye dibê qeder. Di civakê de dipeyivin. Lê ez difikirim ew ne wisa ne. Rex em dikarin bixwînin wekî Xwedê meriva pêş de ji bar tiye ji bo hezkirinê, ji bo pîrozayê, ji bo wekî tevî wî bijîn. Yanê pêş de jî meremê Xwedê bona her bendekî qe em ser vê dinê jî tune bûn, meremê wî qencî bû. Meremê wî başî bû. Meremê wî ew bû, xwestina Xwedê yan jibartina Xwedê ew bû, wekî meriv nava hezkirina wî de bijîn. Û ez difikirim wekî tu bende, tu meriv nikare nava hezkirina rast de bijî, hergeh ew hezkirin ji ezmana nîbe, hergeh ew hezkirin ji reyê Xwedê nîbe yan ji Xwedê nîbe. Ew gelek ferz bû bona min, gava ez teze jî bûme bawermend, min ew kitêb xwend, ew name xwend û gelek dilê min girt. Wekî min çiqas jî xirabî bikira, Berî naskirina Îsa Mesîh, min digot ewî îdî min hez kiribû. Ewî îdî bi hezkirina xwe min jibartibû. Yanî ewî îdî zanibû wekî roj bê Rêzo ew meriv wê rojê, wê saetê wê bê cem min, wê min nas bike. Û ne ku bona xirabiyê kifş kiribû lê bona qenciyê. Erê amîn. Ew mesela bijartinê di nav mesîhîtî de meseleyekî Giran e ne sivik e jî. Ji bo wî hinek mezheb jî hene, hinek dêr jî hene. Bi wî şiklî bi wî şiklî rêve diçin. Wexta em dibêjin bijartin wek te jî got ne em qeder fêm dikin. Yanî Xweda berê va hinek ji bo başiyê, hinek ji bo xirabiyê bijartine tiştek welê em bawer nakin û di kitêbê de jî tiştek welê em zêde rastî wî nayên. Di mektûbê Ewîdî de Petrûsê de ji beşê yek ayetê yek ve hinek gotinên xweş hene. Çi dibêjê em welê dixwînin. Dibêje şandiyê Îsa Mesîh Petrûs ji xerîbên belavbûyê yên li herêmên Pontus, Galatya, Kapadokya, Asya û Bîtînyayê re yên ku li gor pêşzanîna Bav Xwedê hatine bijartin û ji aliyê ruh ve hatine pîrozkirin da ku bi ya Îsa Mesîh bikin û xwîna wî li ser wan bê reşandin, kerem û aştî li ser we zêde be. Li gor pêşzanîna bav hatine hilbijartin. Wexta em dibêjin bijartin, bi wî şiklî em fêm dikin. Xweda li pêşerojê mêze kir, beriya dibê, di vir de dibê beriya damezrandina dinyayê hûn di Mesîh de hatin bijartin. Xweda li pêşerojê mêze kir, wê hinek kes baweriyê bi Mesîh bînin, hinek kes naynin. Û viya dibîne. Wexta ku viya dibîne, ya dibê ev bijartiyên Xwedê ne, Xwedê dibê ev ev ê min in, ev wê bawerî bînin. Lê her yek di emrekî de bawerî tîne, her yek ne wek hev bawerî tîne. Heye. 10 salî bawerî tîne, heye 6 salî bawerî tîne. Yanî em nizanin kî kengê bawerî tîne, wextê wî kengê ye em nizanin. Lê di ba Xwedê de ew diyar e ku ew kengê bawerî tîne. Ji bo dibê Xwedê ew bijartin dibê, em jî ji nav wan in bijartiyên Xwedê ne, Xwedê me bijart û bi saya xwîna Îsa Mesîh me pîroz kir û li gor kêf û daxwaza xwe dibê, li gor biryara xwe wîya ev kir, gazîn jê nabe û ew dizane pêşerojê de wê çi bibe, çi nebe û li gor wî pêşerojê jî me di Mesîh de hilbijartiye. Û qeweta me jî tê de heye. Heger em bêjin qeweta me tê de tune ye, Wî çaxê ew bijartin li gor fikra min wê ewîdî be, wê bibe wek qederê, wek me got wek qederê. Xweda dixwaze her kesekî bawer bike. Bi rastî ji min ev dixwaz bû. He, dixwaze her kesekî bawer bike û xelas bibe. Ez bawer im di Zebûrê de bû. Di wir de gotina Dawud pêxember jî heye, dibê ya Xweda dibê navê min dibê ji kitêbê xwe yê jiyanê ve dernexîne. Dernexîne. Demekî nav Xweda navê her kesî li wir de dinivîse û wehî de jî beşa dawî Încîl de jî wek ew gotin heye. Dibê navê wan ji kitêbê jiyanê derxist an derdixe. Demek Xweda navê her kesî li wir nivîsiye, armanca wî her kes bijî. Lê hinek kes bi biryarê xwe yê xirab dibe sedem ku navê wî ji wir derkeve. Xweda navê me hemûya nivîsiye. Bi Adem û Hawa re navê me hemûya nivîsiye da ku em bigihîjin jiyanê. Di Êremya jî dibêje, ji xwe Êremya pêxember jî dibê Xweda naxwaze tu kes di nav gunehê xwe de bimre, lê tobe bike û vegere û bijê bigihîje jiyanê. Bi rastî jî issa issa ne. Peymana nû de jî xwe şaş nekim kitêba Nama Tîmotêo de ji Pavlos dibêje xwestin û meremê Xwedê ew e her yek xilas be û wiya nas bike. Û bi rastî jî te ew jî issa got wekî ew cabdariya me ye. Yanî jibartina Xwedê meremê Xwedê bona her merivê her dinyayê qenc e. Xwedê dixwaze her xilas be. Lê çira her kes xilas nabe? Ne ku Xwedê naxwaze. Ew meriv cabdar in, meriv qayîl nabin tevî xeberê wî, qayîl nabin tevî temiyê Xwedê û ew xwe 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 ji wê riya kîjan Xwedê wan re soz daye, riya kîjan Xwedê wan re kifş kiriye, dizvirin yan qet naserin ser wê rê. Rast e. Yani em mesela em mizgîniyê didin her kesî, mizgîniya Mesîh. Ew xelaskar e, bawerî pê bînin, îman pê bînin û da ku hûn bigihîjin jiyana ebedîn. Em mizgîniyê didin bi hezaran lê çend kes bawerî tîne. Ji bo wî Xweda adil e bê ku bêje dîwan nake. Destpêkê dibêje. Mesela bê ku Xweda bêje derew neke, derew guneh e û heger me derew kir dîwana me nake ji ber ku negotiye. Ji me re negotiye ku derew xirab e. Heger gotiba û me jî godarê wî nekiriba tamam hingê guneh tê hesibandin. Lê wextê ku ew nebêje ew guneh nayê hesibandin. Ji bo di mektûbê Romayê de ji wexta em mêze dikin di wir de dibê dibê beriya ku qanûn hebe şerîeta Xwedê qanûnê wî beriya ku ew hebe hesabê guneh nedat kirin. Ji ber ku qanûn tune bû. Ji ber qanûn tune bû hesabê guneh jî nayê kirinê. Kengê guneh tê hesibandin piştî qanûn hat tê hesibandin. Îja ji bo ew bijartin di Mesîh de em hatine bijartin û ji ayetê pênca dibê li gor kêf û daxwaza xwe wî em ji pêşî ve kifş kirin da ku em bi saya Îsa Mesîh jê re bibin zarok. Armanc ev e, ev hezkirina wî ye. Armanc em bibin zarokên Xwedê. Ne em bibin koleyî wî, ne tenê evdê wî. Rast e em evdê wî ne. Em kêrîn bin destê wî ne. Lê ew ji bo me re ji me re dibêje zarok. Ew dixwaze em jê re bibin zarok. Ne zarokê welê nefsî ne ne bi wî şiklî lê ew têkiliya hezkirinê ye. Têkiliya mesela te jî zarokê te hene yê min jî hene û têkiliyekî me heye têkiliya bav û zarok an dê û zarok. Ji hev de hez dikin û wek malbatekî di nav hev de jiyan dikin. Xweda jî dixwaze bi wî germahiyê bi me re têkilî deyne. Lê em wexta bi nabendiya gunehê em jê dûr dikevin, ew tekîlî qot dibe. Erê, erê wela. Îca em ê çawa bizirine wî? Dîsa bi saya Îsa Mesîh. Bi xwîna wî ancak em karin. Bigihîjine wiya. Ayetê sêya çi dibêjî ji bo ayetê sisêya dibê Xwedê û bavê Xudanê me Îsa Mesîh pîroz be. Xwedê û bavê Xudanê me. Carna hinek kes wexta viya dixwînin dibê ma çend Xwedê wî hene? Li ser wî esasî tu karî çi bêjî? Yanê ez ew bêjim wekî ne du du yan sê hev Xwedê hene. Ez vê xeberê de divînim wekî yektî û tifaq bav û kur. Wekî nava wan de dutîretî tu car tune biya. Yanî ne fikrê wan başqe be, ne ew du xwedê ne. Lê çawa bav nava kur de ne, ise ji kur nava bav de ne. Û bi wan tevayê bi tifaqê diha dirozgetê ser hemû merva ye. Yanî kengî em kur qebûl dikin, em bavê qebûl dikin. Yanî ez difikirim ew e menya ewlin. Wekî em nikarin bêjin em tenê kur dihebînin lê bav nehebînin lan em bav dihebînin û kur nehebînin. Hene îro hîmkirin kîjan bi wî cûreyê difikirin. Yanî bav û kur ne yek in. Lê ew ne hîmkirina Încîlê, ew ne hîmkirina mizgîniyê, ew hîmkirina ji dijminê merva ye. Dibêjim ji mîrê cin e. Û nava wan de yan nava wê tifaqê de, nava wê hezkirinê û tevgirêdana bav û kur û rihê pîroz em hemû daha dirozga distînin ser vê dinyayê. Amîn, amîn. Wexta em dibên Xudanê me Îsa Mesîh bi taybet di civaka me de em li Tirkiyeyê dijin, civaka Misliman e piranî. Li wir de li ser vî meselê gelek disekinin. Li Georgia dibe ku ev tişta ne wek ê Tirkiyê be lê li Tirkiyê rewşekî cuda jê heye. Îsa Mesîh gotina Xwedê ye, peyva Xwedê ye. Peyva ku bi nabendiya wî her tişt efrandiye. Yuhana beşa yek va dest pê dike. Dibê destpêkê peyv hebû, ew peyv bi Xwedê re bû, peyv bi xwe Xwedê bû, peyva Xwedê bû. Dibê her tişt bi nabendiya wî peyvê hat avakirin, hat efrandin. Bê wî peyvê tu tişt nehat efrandin. Û piştre em tên ayetê çarda Yuhana dibê ew peyv bû mirov û hat ser rûyê erdê. Hat ser rûyê dinyayê. Ji bo wî peyva Xwedê her Xwedê ye. Pêxember jî bi wî şeklê qebûl dikin. Pêxember wexta peyvê Xwedê bihîstine negotine peyvê Xwedê ji me re welê got. Gotine Xwedê ji me re welê got. Ji ber ku peyva Xwedê kî ye, Xwedê kî ye. Her wek hev e. Ji bo wî û navê wî bi xwe jî ji xwe Xwedê ye. Îsa, Yeşûa mana wî. Xwedê xelaskar e, mana wî jî her ew e. Tiştek ji zêde ku mesela kitêba destpêbûnê de hema serî de te anî bîr, ez ê bêjim hema serî de dibêje Xwedê got, yanî bav heye, Xwedê xwast, Xwedê got, xeber şand û reyê Xwedê ser vê dinyayê bû. Yanî hema destpêkbûnê de em dikarin bibînin yektiya bav û kur û rehê pîroz wekî ne Dûrî hev in ne başqe ne lê bi hev re. Belê, belê ji destpêkê ve ji efrandinê de Efrandina dinyayê de. Tewratê de. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya vî bernameyê xwe. Em di bernameyekî nûh de dîsa em ê bi hev re bin. Silametiya Îsa Mesîh li ser we û malbatê we be, bimînin bi xweşiyê û di gotinên Xwedê de bimînin.